Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me bi hatina werza zivistanê re êdî mûsima çandiniyê li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dest pê dike. Temaşevanên me Desteya Çandinî û Avdanê ya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê di vê çarçoveyê de plansaziya xwe diyar kir. Desteya Çandinî û Avdanê ji 15 Êlûnê ve deriyê xwe li pêşiya ruxsetkirinên ji bo projeyên çandiniyê vekiriye û êdî ruxseta dide cotkaran. Temaşevanên me di ser vî asasî jî Desteya Çandiniyê diyar kir ku heta 31ê Kanûnê an jî heyva duwazdan dê deriyê ruxsetê vekirî be. Temaşevanên me em li nava zeviyên deverê geriyan û me dît ku cotkarên deverê dibêjin ku her donimek ji erd bi çinînê an jî haro ya dîsk bi du dolarên Amerîkî ye, ev jî li beramberî sala çûyî gelekî buha ye ji ber ku sala çûyî bi yek dolarê Amerîkî bû. Di vê yekê jî de cotkar astengiyan dibînin. Temaşevanên me em ê dakevin nava zeviyên deverê û em ê bibînin ku cotkarên herêmê di çandiniyê de çi astengiyan dibînin. Merhaba ji te re. Ser çava girkî bi xêrê. Em karin te nas bikin? Navê me Ehmedê ez ji Sêhremka me. Em dixwazin dest pê nas bikin yanî ji xwe va û mûsima çandiniyê dest pê kirî. Erdê te çend olim? Erdê me evê gogemser anakê 15 çewal in. 150 dolim. Îsal mûsim çawa ye? Meselen yanî ji xwe we dest pê kiriye. Ev çend roj in bi berdewamî cotkar li vê dekê erdê xwe dişînin. Îsal hûn mûsim çawa dibînin wek cotkar? Ê bi Xwedê mûsim îsalê va me dest pê kirî îro nedaro em dest çandiniyê dikin. Baran piçkî exirîne û elhemdulillah em ê biçînin tewkiliya me bi Xwedê yî. Yanî te qala baranê kir, baran yanî li gorî demên çû par sala çûyî û îsal. Mesela gerek kengî di baran dest pê bike? Ana ke em dibêjin payîzxêr. Wextê baran zû tê em jê re dibêjin payîzxêr. Yanî xêr e. Ana ke baranê me exirî ne biçikî. Eh. Gerek bû ana ke heta niha çend baran bihatana bo dest pê bikire? Teqrîben dema par vî çaxî zad şîn dikirin. Çandiniya elem xelas kiribû. Eh. Yanî îsal quweta erdê çi qeysey wek salê çûyî? Qeweta erdê ew ser erd dimîne, ser xwedî dimîne. Ew qewetê bide erdê ya qeweta erdê tê dinehêle. Eh. Ji xwe em hatin ser çandiniyê. Îsal esarê dîsk, haro ew ew çawa ne? Hûn çawa dibînin? Dîsk û haro baş in bilmuqabil. Sala çûyî çawa bûn, îsal çawa ne? Teqrîben nefsa sera par haliyen. Îca ka biner wedayê mazotê ka bê çawa dibe. Ji xwe em ê bên ser wê jî anakê. Berî wê jî ez dixwazim pirsekê bikim. Genim îsal wek cotkar we kirî ya we ê xwenî par we veşartibû? Xwedê ekteriyê me me kirî. Serê wan çawa ne? Sera wêna baş bû ji muzara re. 25 senta me kirî. Yanî ez dixwazim wê pirsê jî bikim ji xwe te qala mazotê kir. Îsal dê rewşa mazotê wek we cotkar çawa ye? Anakê hinek traktor sekinîne cot nakin ji ber mazotê. Ana berî sê deqa sehrî ji derbas bûm vanê kirêm got ka mazot tune got tune. Ana li vê de derbas bû. Mazota her tune. Yanî zehmetiya ku hûn dikişînin yek jê mazot û ê din jê û çi zehmetiya dikişînin? Mazot a a herî muhim mazot e. Ev berî her tiştî ye vana. Simad îsal wê wê çawa wekî cotkar we simadê xwe yan jî simad we ji xwe re veşartibû yan jî hûn ê dîsa dakevin sûkê bazarê hûn ê bikirin? Na hînakê me tiştik veşartî tune yî bes em ê bendî bin ka bê esarê wê çinî îsal ke min karin bireşînin ya min nikarin bireşînin. Ew xwe esarê semadê gelkî bihane. Yanî li gor întac ji bo li gor çikê qeweta her kesî nage semadê bireşîne. Eh. Wek dawî em dixwazin zehmetiyê ku hûn dikişînin meselen bangê we ji aliyên pêwendîdar meselen ku alîkarîkê bi wer bikin. Bi xwedê alîkariya ku bi mer bikin a herî muhim mazot e. Wekî din ma çi alîkariyê bi mer bikin. Tesîra semadê ku baş be ew ji wê gelekî baş be ev tiştê wilo ne. Yanî wekî din rewşa we baş e. Elhamdulillah baş e. Gelekî spas bo te. Ser çava belkî bi xêrê. Qewet bê ji te re. Wey ehla û sehla ser çavê min. Em te nas bikin destpêkê. Fêsal ji gundê Gurbagî me. Ji xwe va hûn dest bi çandiniya xwe kirî va teroktor li nav erd e. Mesela em dixwazin nas bikin îsal rewşa mûsim çawa derbas bû? Rewşa mûsim Xwedê bizir baş bû. Esarê bisir dan me baş bû. Bes mazot ser me qut kirinê ne baş. Biha bûyî ji felaha re biha ye. Ana ka em litreyê bikirim 6000 î meselen û tune yî jî. Em miterin em biha bikin esarê traktora bilind bikin ji felaha re biha ye. Yanî ji xwe wekî te behsa mazotê jî kir. Astengiyê we çi in mesela hûn çi astengiya dikişînin? Astengiyê me esasî mazot e. Mazota me tune ne hir heye, ne bîtaqe heye, ne temwîn heye, tiştek tune ye. Yanî traktor zîraa sekinandin em carekê re. Astengiya me ev tune dema traktora felaha tune ye bi carekê re. Aliyê mehrûqata de. Meselen sala çûyî meselen em beramberî bikin sala derbasbûyî û îsal çi ferqî hene? Sala çûyî hema a hir hebû me dikirî dîsa kê baş bû. Yanî hir hebû. Aneke va aneke traktora xwe ez îro ez bişorîm sibê zê bisekinim. Mazot tune ye. Ez dirim li gaziya digerim hir tune ye. Bi 6000 jî bi dest min nakeve. Em dirin ku dibê tune ye. Wedeyê erd çi ye îsal ji aliyê hem bi bizarê ve hem ji aliyê quweta erdê ve? Xwedê qeweta erd semad bihaye. Semad kesî semad nekiriye. Yanî ji kam ji te re bê serê sedî diha semad nekiriye alemê. Semad bihaye. Û filahet havînî me kir baş bû yanî mazot hebû me filahet kir. Anaka mazot tune ye. Mesela dema hûn dest bi bi mûsim dikin mûsimê çi çandiniyê hûn dirin ti ti ruxseta didin we berî we wê meselen ew ruxsetê ku ji bo traktora distînin mazot ji we derdikeve istiheqaqatê wan? Berê didan me. Beriya sê sala didan me mesela istiheqaqê traktorê 2000 litre bû 3000 litre bû didan me. Anaka nemayî bi carekê re. Qut kirine ne istiheqaq û ne geyrî istiheqaq û ne hir wekî dî jî tune ye. Par hir hebû îsal va tune ye. Esarê we çawa in îsal? Meselen dîskin, haron e, wekî din in û ji xwediyê traktora re bi taybet. Em meselen beraberî salên çûyî û îsal çi esarê ferqî ketî nava re wan? Bihatir bûyî ji ber ku mazot biha bû, qet'a biha bûn, hemû tişt biha bûyî em jî biha dikin, em mitirrin em jî biha bikin. Ana hûn dolma dîsk û haro wan hûn çû çi dajûn? Dikare esarek min re bêje. Esar ez karim ji te re bêjim. Par vî çaxî me bi dolarekî dajot dolma diyê haro. Her wecik me bi dolarekî dajot. Ana îsal wê bi du dolar. Par vî çaxî me mazot bi 4000 meselen dikirî. Îsal ez ê bi şeşa bikirim wê bi du dolar. Du dolar ji felaha re gelek e. Me par vî çaxî dolab cot wê dolaba dikirî bi 700 dolarî. Îsal me ferek kiriyê bi 500 dolarî. Yanî dubl hatî ser. Zeyt nefs şî, şehm, qet'e, şifêr hemû tişt biha bûye. Ji xwe tanî ser şifêra. Îsal şifêrê te traktora bi çi qeşî derdikevin? Xwedê ew jî bûyî bi dolar. Ne? Eh, ew jî ca dolaran ji me dixwazin. Dolar. Ew xebera heqê wayî jî. Yanî ana bêj sibê heta êvarê mir bişixule bi 20 hezarî heqê pakêta xwe dernaxîne. Em bi deh dolara jî ji me re bihayî ji felah re bihayî ez ê ez bi deha bidê me ez ê bavê serê felah. Yani wek mesela dibê her em ê bavê serê felah ê teadil kê tê li însanê feqîr tê li ê felah tê. Ev tade li hem xwediyê traktora hem cotkar çi çi tadê li wan tê? Hîna ez baş te re dibêjim tade li felaha tê giş. Ekteriya yani tadê li felaha tê. Wexta anaka mazotê biha bû ez naşixulim. Ez ê traktora xwe bisekinînim meselen qîma hat bi vê se'rê bişixulin nehat ez ê bisekinînim. Tade li însanê felah e li însanê feqîr e. Tada mezin li felah tê. Mesela bangê we çi ne? Mesela hûn dixwazin çi çi ji we re were pêşkêşkirin qedra? Em dixwazin mesela mazotê ji me re biwefirînin, bîtaqena bidin me, her traktorek çiqas jêr derkeve xeyo bi se'rek munasib wek a sêr jêr derkeve, bîtaqa sêr jêr derkeve, bîtaqe jêr derkeve senewî. Yanî traktor ne wek tişkê ye, senewî dişixule. Anaka bişixule piştî mehek dê kemûn heye, piştî wêna filahat hene. Mûsimê we dirêj e? Mûsimê me dirêj e, sal weqat e. Teqrîben yanî ne sal weqat dişixule traktor. Anake meselen hûn genim xelas bikin, hûn ê berê xwe bidin çi? Em genim xelas bikin piştî ev deh roja em ê bibelşin kemûnê. Kemûnê, kizbera ya sûnê, ev tiştanan bexçenê, xwe pambonê ev in. Yanî dîsakê Yani hîn mûsim li pêşiya we dirêj e. He mûsim pêşiya me dirêj e heta bi Şubatê mûsim pêşiya me ye. Li ser vê yekê daxwazên we danîna mazotê ye, danîna ruxsayê ji bo we. Yanî ruxseta bidin me ruxsetê mazotê. Wek mesela bîtaqê sêr didin seyarê di ê me jî ji me re derkevin ma ev jî hesineke ev jî bil'eks. Ek seyare ji şexs kî şixulê avaya ji milet kî kam şixulê. Ji gund ana ka di tre sê traktorê me di gundê Gurbawî di em ji gundê Gurbawî bi tewametî şixulin. Yani divê ji felaha re tiştekî hebe. Demek ji felaha re hebe, demek bidin va insana mazot be, heger bi semat be, hek bizir be tiştin yani cemiyat bin yani divê tiştek ji war hebe. Te sera bizir jî daxuya kirin. Îsa sera bizir baş bû. Giş bo sera bizir baş bû û teawidî hebû bi şekilkî xweş bû, bi hewya bû, bi ruxseta bû, bi meşiyan yani astengî ji me çênebûn ji aliyê bizir bijarkê re bi rastî. Wekî xwedê terektorê erdê te jî heyî di vê dekê de? Elhamdulillah heyî. Çi qey sedol cem te ye? Xwedê teqrîben dor 500 dolmî li cem me heye. Te kîfayeta xwe ji genim stand ji Kîfayeta xwe dan me. Dan me ez çûm bizir dan me, kîfayeta min dan me, tiştên min xwest dan me. Saeta wa xweş. Na ji aliyê bizir de texsîrî nekirine îsal de. Û bangê we jî ew got ji aliyê mazotê jî de hem. Ji aliyê mazotê de û ji aliyê semadê de li rê li ticara bigirin. Yani ticar ana tona semadê din me bi 800 dolarî. Ê 800 dolarî tona semadê me re nawefe. Yani 800 dolar semada Siûdî din me bi 800 dolarî me re nawefe. Em navênê dî. Gelekî spas bo te. Ya ehla û sehla. Ser çavên saeta we jî xweş. Qewet bêj te re. Sax be rehmet dê bav. Em karin te nas bikin destpêkê? Navê me Îsa Ehmed Esman e. Te cotkar. Destpêkê em dixwazin nas bikin ji xwe çend dolmê te li vê vê deverê. Xwedê ez û şirîkî me heyî jêr dibê Mihemed Yûsif Ebû Brahîm em li Safî ya muzare in. Ewa ya berî min e û 35 salê wî li wir muzare e. Erê wala. Çend dolmê wilo dekê ne? Xwedê teqrîba 100 çewalî, 2000 dolim. 2000 dolim. Îsal ji xwe mûsim dest pê kiriye, mûsimê çandinî ye. Li vê deverê em karibin hinkî behsa mûsimê îsal bikin, çawa derbas dibe? Ê ana ya ê derbas bû. Muqareneten bi ê çûyî jî re, bi ê par û ê îsal çawa derbas dibe? Ê bi Xwedê muqareneten bi Xwedê me ana wa me çandî û mazot tune ye ma bitin. Û mazot bihayî. Litra wê ana li cem me bi 6000 î. Ê mar nawef. Ana ê par derbas bû qediya em dor 9000 dolar xesirîn. Em mazota her dikirin. Û terektor bihane, cot bihayî, derase bihan, ne sûcê wayî teben ha, ne sûcê xwediyê terektora derasayî, ew jî feqîra mazot tineyî mazota biha dikirin. A her dikirin, 6000 û 7000 mayê çi bi war biwef. Û bi xwedê hinkî seman bihayî. Bizir sera wê ev sala çû meselen sera wê kêm bû. 31 sent em gelkî tê dixesirîn. Erê walla. Îsal çawa yî? Îsal we genim çi qeysî kirî? Ê bi Xwedê îsal bizir gelkî baş bû. Sera wê mumtaz bû. 225 dolara gelekî baş bû. Bizir mumtaz bû. Ê bes ana wa mazot tinê. Em av didin. Wa me çandî û mazot tinê. Erê walla. Sala çûyî muqarenetem sala çûyî mazot ji war baş bû? Xwedê na. Ma 2000 dolim li ba min e, 5000 litir mazot danî min. Têra min sê çar rojan hake. Erê walla. Min giş hir kirî. Dor 25 hezar litir mazot min hir kirî. Ma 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 ruxsatê we tune ne gava ke hûn dest. Ruxsatê me hene bes mazot tune yani mazotê vê de îdara Aburasiyên didin me. Mazot nayê. Def'a û nîvik danî me. Ji mûsim giştikî def'a û nîvik. Mûsim gişî def'a û nîvik mazot giyayî me. Yani her mûsimek meselen çend def'a bigên we çend çend litir bigên we baş. Hema mero hinkî hir bikire û hinik heval bidin mero piçikî baş be yani ana ez teqrîben salê 30 hezar litir 35 hezar litir mazot xerc dikim. Ê 30 hezar 5 hezar litir mazot gi 5 hezar kayê çilo biwef. Ê dingiş yani hema nêvî bi nêvî dabana def'e baş dabana yani serê dolmê 7 litra didin me 10 litra didin me ma çi diwef saetik û xelas dibin. Erê walla. Yani em werin ser quweta erdê îsal, hêza erdê wê çawa be muqarenetem salê çûyî? Ê bi Xwedê ez rastî ji te re dibêjim îsal gelekî alemê genim dananî ye. Ganim alim dane yanî em bi xwe me genim dane tanî bes şirîkê me deqtêr me dikin em genim datîn. Sera genim go wek par be demar yanî. Yanî ana min 10 ton semada tirabî kirîne bi 8500 dolarî. Ez ê aneka 20 ton a yûrya jî bikirim ew jî 10000 dolar. Ev hîn semad tenê. Û cot jî û terektor jî teban ne sûcê wayî xwe diye terektora li min negirin ne sûcê wayî mazot bihayî zeyt bihayî qit'e bihane ê mazotê ew jî feqîra tên dişixulin cibarî wê biha bikin. Ew jî neri neri wê 10,000 dolar here ê ka wî çi bimîn. Serê terektora îsal çawa ne? Xwedê sehrê terektora ak ji me re şixulê camêro dost e, qenc e, teqsîr nake ji me re. Ê ma bes mecbûr î hîn derneketine sehrê terektora dibê dibê dîsk di haro dolar û nîvik qala wilo dikin dibê dîsk du dolar çelî dibê dolarek xetate dibê dolarek wilo qal dikin em nizanin hîn hesab me nekir. Ev muqareneta salê çûyî çawa ne? Ê salê çûyî jî wilo bû. Eynî eynî. Eyn wilo bû piçikî îsal dibê zêdetir ji ber ku mazot bi îsal derb girtine yî. Li gor ew dibêjin ha. Erê wala. Zehmetiyê we ev in. Zehmetiyê we mazot in. Xwedê zehmetiyê me ev in. Hema hinkî alîkariyê me bikin piçikî dema zîraa bikin em jî karibin biherikin. Xwedê anam dermana biha dikirin. Semad bihayî. Ma semada travî tona yê bi 800 dolarî ma ne bihayî. A yûriya meselen bihayî, mazot bihayî em gişî bihabûnê dikirin. Û gava ku si'r erzan bi yanî si'r ana xemnak lo me ev giş biha kirîn. Si'r wek par pêrar ba Yanî 43 sinta baya maqûl bû. Ê 31 sint gelek ferq kir me re gelek heta dibê bes. Desteya çandiniyê aliyê zîraa wan ti ti ewntiyê bar dikin ti alîkariyê bar dikin? Na na ti camêra îsal bizir dan me jê pêv ti teawuniyê me re nakin. Ti teawunî me nedîtiye ma yanî va alem giş zanin ti teawunî me nedîtî. Tiştik nedane me bizir walla camêra dan me saeta wa xweş. Bizir îsal baş bû nirxekî baş. Bizir gelekî baş bû heta dibê bes ma got bizir jî ne baş ba û bizirê wa paqij mumtaz ehsen bizir eyn. Ji xwe were ser cewda bizir îsal cewda wê çawa bû? Gelekî baş heta dibê bes bizir wek bizirê îdarê me nedî wilo baş yanî gelekî bizir baş bû û sihra wê jî mumtaz bû sihra wê ne biha bû erê walla. Daxwazê we çi ne? Bi Xwedê daxwazê me ku mazot biwefire a ehem şî ev bê. A herî girîng e. A herî girîng mazot bê û hinkî mazotê bidin va terektora aliyata ku bişixulin û ku si'r baş be. Ev wek si'ra a par 31 gelekî tehdel me bû. Yanî ku si'rê jî hinkî rakin û saeta wa xweş ev. Gelekî spas ji bo te. Ser çavê min ahla û sahlen. Qod be şere. Sax be, spas, bi xêrê hatine. Sax be. Em dixwazin te rast bikin dest pêkê. Ehmed Mecîd ji Girbawî muzara li vê dekê. Ji xwe çend dolmê te li vê derkê hene? He? Çend dolmê te li vê derê hene? Li vê dekê ême 150 dolim e. Em karin hinkî behsa wan bikin, meselen îsal çandinî li vê derkê çawa ye? Bi Xwedê yanî destpêkê de jî sala ewilî di wextê me li vir genim jî danîbû bi rastî ewilî genim jî ne baş bû ber nexweşiyê lê xist û yanî întaca wê tune bû. Ne li cem me tenê bû bi şikil am yanî mûsimê heta ê belî jî û ê seqî jî ew nexweşî lê xist întaca wê gelekî kêm bû. Ew nexweşiyana çi ne? Me behsa hinek nexweşiya jî bikin. Xwedê li gor yanî hemû kes dibêje dibê yanî sê çar rojê nexweş yanî cewkî sedîmî wilo hat ser vê zîraetê de ew ew bi sebeb bû. Li gorî xibreta we li vê derkê çareseriya ve nexweşiyan çi? Ê bi Xwedê ev çareseriya wan a ev yanî ez dibêjim derveyî çika me ye îrada me ye. Ev tişkî tebîî tê wilo rola xwe dilîze xerab. Derman hûn tiştekî lê nakin derman. Yanî ew meselen ew ji nişkêv tê tu nikare bê mualeca wê bikî bê pêşa wê bigirî yanî ji nişkêv tê yanî. Îsal çawa ye? Ne tebîî ye. Xerab. Îsal mûsim çawa ye? Mûsimê îsal ji xwe hîn dest bi mûsimê çandiniyê kiriye. Cotkar hêdî hêdî erdê xwe diçînin. Belê. Mûsim îsal yanî cotkar bi rastî li bendî barankê bûn yanî. Hemû kes sekinî bû yanî. Ne dixwestin, dixwestin ku baranek bê ku ew zexeliya erdê derkeve û erd xweş bibe û yanî xweştir dibe ya bi nisbetî yanî. Ê bi rastî jî baran exirî gelekî nehatî. Îca alem hêdî hêdî yanî dest çandiya xwe dikin, nîsk, ceh, genim ev tiştê ku ana tê çandinî ana dest pê kirin bîqiyayî ev tiştê ku ana ka cotkar vî karî. Yanî li gorî salê çûyî gerek anake çend baran bihatana? Ê bi Xwedê gerek salê çûyî jî baran nehat vî wextî de. Yanî ez dibêjim yanî. 10 salên gok derbas bûyî. Ew salê derbas bûyî baran mesen ana ka bi kun zexerî derketibû yanî baran dihat destpêka wê de. Ecwa xeyrîn dinya xeyrî ye baran carna nayê carna tê carna çile bi serê xwe par çile bi serê xwe gişî çû baran nehat ê dawî hat û ez edilî yanî baş bû. Îsal esar çawa bûn esarê genim esarê haro ê dîskê. Ê bi xwedê esarê genim yanî gazin gelekî hebû nispetî si'ra û gelek tiştê ne ne tebîî çêbûn yani meselen çîk danî ser yani çênabim genmê xwe bibin cîna dil cem ilem îdara zatî rexm û si'ra wa zêdetir bû jî lê yanî û ew sara ku danî bû jî yanî ji felah re felah jê nerazî bûn yanî yanî cotkar ji wê si'rê muzare ji wê si'rê nerazî bûn. Ê ew bû yanî zêdî wê tune bû. Baş bû yanî el exleb jî dîs baş bû yanî. Ji xwe em dibînin ku ji xeyrî ceh û genim te baxçe jî çandine. Hem pêvaz in, hem patat in, behcan in. Rewşa wan çawa ye? Ê bi Xwedê ê me ana ev teqrîben îsal destpêkek e ev. Ev destpêk ji me re. Ê me jî gelek enwa me danî, me patat danîne, me lehane danîne, me qernebît danîne, me pîvazê evê şêrîn danîne, me xez danîne. Me bacan da, bacanê sor me danîbûn, me îsot danîbûn, bacanê reşê mekdûs danîbûn. Ê di me yanî gel teşkîla gelekî me danî. Hîn entaca wê xuya nekiriye. Em wilo dibînin baş yanî em dibêjin belkî hêviya me heye ku yanî tişkî baş e. Tu dibînî ku ev tiştê ku te danîne, ev fêkî me bibirîn baxçeyê ku te danîne meselen Wê çi fêdê li vê deverê bikin? Fêda wan çi heta çi kesê? Xwedê yanî ana bi îtîbar ana ke ev tiştana gelekî çêbûne. Me tu ana tu here sûkê xudra erzan bû yanî. Yanî fêde li mintîqa Rojava gişî tê kirin. Yanî ne enû ana mero tenê jê fêdê dike. Civata me jê fêdê dike, her kes jê fêdê dike. Yanî dever bi giştî îtîmadê li ser berhemên vê dekê dike. He, ra, ew rast yanî. Taimen çi welatê heyî pêşketin çê bibe, zêdebûn çê bibe, dê mirov îtîmadê ser xwe bike. Yanî çi meamil bin, çi bin ku wextê îtîmadê ser xwe bike dibe wek dibe esasek jê re karê xwe bi rê ve bibe. Daxwazên we çi ne? Daxwazên we ne wek cotkarê vê derê? Ê bi Xwedê daxwazê me yanî me ê me wek me me îtîmad ser xwe kiriye. Me taqa aniye, motorê me heye. Tiştekî em dixwazin ji dara de tiştekî gelekî besît e. Yanî mazotê bide me. Ana ke mesela me heftê me heftê dolim kirî xwe dire. Em motorê xwe jî bi şev dişixulînin. Ana mesela va sîke taqa naşixule. Em mecbûr in mazot mazot ji me lazim e. Tiştekî em hêviya me ev me dema me em dixwazin bes mazotê bidin me. Musteheqatê we ji mazotê nagên we? Na nadin me yanî. Ne istihqaq û ne xêr istihqaq. Yanî gerek ji me re yek bê vê dekê binivîne ku me hevqa kar kiriye û evqa tişt kiriye. Gerek ew ji ber xwe ve bêje wela lazim e em dema vî muzareyê bikin, vî felahê bikin, vî cotkarî bikin ku karibe wek dibê him ew fêdê jî bike û civata wî jî fêdê bike. Ev. Saeta te xweş be. Saeta te xweş. Te ser çavan bi xêrê hatin gelekî bi xêr. Xwe diştere? Ehmed dê bav xwe dişte razî be. Em te nas bikin dest pê. Ciwan ji gundê Girwayî me. Cotkar vê derê. Cotkar me. Çend dolim vê dekê cem tê? Vê de heftê dolim e. Em dixwazin ji xwe mûsim dest pê kiriye, mûsimê çandiniyê hem genim, ceh, hem wekî ku em dibînin li vê derkê baxçe jî tên çandin. Niha rewşa destpêkê ku em dixwazin nas bikin, rewşa çandiniyê li vê derkê, genim, ceh çawa derbas dibe wek cotkar? Wek cotkar li vê de li gundê me giş be'l yanî ne ne seqî ye. Him yanî kêm seqî heye bes vê de giş me îsal dest çînkakî kirî vî şêst heftê dolmê xwe de wek sîr me danîne pîvaz in, fûl in, qernebît in, patat in ev giş me danîne dibê tê blastîk me danîne li vê de. Û ev yanî me danîn be di erdê xwe de niha ez yanî di demê pêş de hinek heye ez ê bikim firîkê. Ez ê genim deynim ji bo firîkê yanî. Ew fêda wê çi ye? Em dixwazin fêda wê jî nas bikin. A çi? A firîkê. Firîkê wek burgul e. Ew tê yanî te bi şînkayî diçine, te dişewitîne. Ne şew yanî ne agir bes wek tama kizûrê dikevê ye. Û tu dawçîni û tu dihêre ew dibe firîk. Ew çi cudahiya wê ji genim heye? Ew tu nahê li bistewe. Berî bistewe tu wê naradike. Şînkayî yanî gava ew li bayê na şîrik digire tu genimê xwe radike bi daskê bi bi tapanê bi tu diçine tu kom dike heta piçkî ziwa dibe piştî wê na îca tu wek heraqê tu çewitîni agirên kêm yanî û tu dihêre nefsa wê yanî. Esarê yê jî baş in yanî kîloyê teqrîben heta 30 hezarî tê firotin. Du dolara teqrîben. Em werin ser çandiniyê niha li vê dekê. Îsal sera genim ji bo we çawa bû? Meselen ceh ji bo we çawa bû? Her dolmek erd xwediyê traktoran bi çi qeysî dajon? Wekî dîsk û haro. Ê bi xwedê niha sera genim ji bi nisbet ji îsal re ev sala 2024 yanî milet cê nerazî bû yanî kêm bû. Gelekî jî gor mesrûfa gilê danîn û çîkayîna gelekî jî kêm bû. Ceh ji xwe îdara zatî nekirî yanî cem milet mayî yanî ceh. Yanî tona kîloyê teqrîben 3000 tê firotin. Nefsa genimî yanî û bi nisbet ji traktora jî niha mazota wa tune mecbûr in mazota biha dikirin. Mecbûr ew jî biha bike yanî teqrîben du dolara yê heta bi sê dolara yanî sike teqrîben çar dolara pênc dolara ji me lê xistin. Di vê derkê de em daxwazê we guhdar bikin. Daxwazên we çi ne? Nisbet ji min re mazot berî her tiştî ye. Yanî mazot par me pambo danî got mazot ser pambo dernakeve. Îsal me kir şînkayî kamil yanî şînkayî her tişt me danî Dîsa got wela ji ser pambo derdikeve ser şînkayî dernakeve yanî. Ê hêviyê me dîsa berî fetrakê me dîsa got hêviyê me ji îdara me inû mazot bidin ê gi kar dike mazotê bidêne yanî misteheqatê vî vî erdî bidêne yanî. Em hêviya me ji îdara me ev hew. Daxwaza wan î sereke mazot e. Ji ber ku ne tenê hûn genim û ceh diçînin hem bexçeyê we jî hene, hem pîvaz hene, wekî din jî hene. Ha ev hen yanî pîvazê şêrîn me danîn me ê ê şîn me danîn yani ti bexdûnis her tiştnê şînkayî heyî me danî yanî. Hêviya me bes mazot yanî mazot nedan me hîna litrik jî nedanî yanî. Got ji war dernakeve yanî. Got ser şînkayî mazot dernakeve. Îdara zîraa got. Belê gelekî spas bo te. Ser çavê me. Sale. Spas. Qewet bêşter e. Rehmet dê bavê te sax be. Em gel destpêkê te nas bikin. Fîraz Hesen ji Gurbayî. Ji xwe tu cotkar li vê derkê. Cotkar im. Çend dolim erdê te li vê derkê hene? Sed dolim. Seqiyê an ediyê? Seqî. Em dixwazin destpêkê nas bikin rewşa çandinî îsal çawa ye? Te çi qeysa erdê xwe çandî îsal? Xwedê çandinî me pembo çand, pembo ne bizir baş e û ne mazot dan û em mecbûr bûn me çû pere bi deyn anîn me taqa anî ji bo mazotê. Neqilkê pê vê mazot nedan me û ew jî têra sê rojan nake. Rojê 300 salî ji wê derê derbas dibe û mazota menî mator tune ye. Îsal te genim, ceh, tiştek li vê derê çandî? Me genim çand. Rewşa genim çawa ye? Sera wê çawa ye? Sera wê na ala hamiş ribih ji me re sed dolarî sed dolarî tonê nahêlin û ew jî giş mazotê zeytê çikê dire. Yanî teklîfa ê felah nadinê dê. Teklîfa ku perê ku lê didin nadinê dê. Alem mecbûr bûn bi deyn dikin, selef dikin, çîkê dikin şixulê xwe dimeşînin. Yanî nema şixul nema dibe. Bi bi vî halî şixul nema dibe. Ne bizirê pembo ê baş heyî got ji xwe re biçîne. Ne semadik baş heyî got biçîne. Ne dermanik baş heyî yanî terektor bi giş dolara yê. Şixul giş dolara yê. Ê ê got cem te bişixulî giş bi dolara yê. Katê çi? Serê terektora îsal çawa ne? Serê terektora yanî li gor mazotê baş in dîsa baş. Yanî li gor ku mazota biha va ana kirine 6000. Ê 6000 ka wê bi çi pêr wefe? Bes ê felahê me mala wî yanî giş ê felah fedigere. Ê xwediyê terektorê wê bistîne, ê xwediyê çikê wê bistîne, ê xwediyê seydeliya zîraê wê bistîne. Giş li felah vedigere felah tişkî fêde nake. Fêde felah re nemayê. Qeweta erdê îsal çawa ye? Qeweta erdê. Qeweta erdê ma qeweta erdê got semad semad bihayê û çîk bihayê got lê nedit pera lê nedit ka wê erd wê çi bikişt te re. Tune got tune bigot semad bike û tune bigot zibil bike û tune bigot çî bike ka tê çi bike. Yanî fêde nehiştin îsal sê çar sal bi car kêre. Berî sê sala bi 40 siya kirin 43 senta alem rebihî kêf hewa hat. Ji 43 senta daxistin 31 sentî. Alem zêde dike êwa ew da dixînin. Pembo wilo pembo ka 600 dolar çi ye? Ya yanî 100 dolar wê çi felah re bike? Yanî ew teklîfa ê felah nedanê dê. Yanî sibehê em radibûn ji xew heya muxrib li ber roka temûzê em çixulin em derketin belûşî ne firingek. Em werin ser îsal. Îsal nerîna we wek cotkar ji xwe hûn hesal diçînin. Îsal tevî kirîna genim, tevî sera traktoran, haro, dîsk li vê dekê tevî ku hûn ê simadê bikerin yanî wê li ser we barekî çawa çêbike? Em wilo berdewam bikin em xaniyê xwe jî firoşin em nema nema elemê diwefînin. Yanî ku wilo berdewam bikin heval ku sehrkê xweşik ji zîraetê dema zîraetê neke wê elem xaniyê xwe jî firoşin û tê dernakeve. Ez yek ji wan. Yanî ana mitaqa anî min giş bi deyn anî. Ji bo çi? Ez ê şixulê xwe bimeşînim. Em nîvê me pembo danî me me tij danîn û mazot tune yî. Em çûn mecbûr bûn me bi deyn anîn taqa mataqa bi sê 4000 dolar û ne demek ji felah re û ne çi. Yaxî tu nake demê piçkî bi. Bi qerda bi tişkî bi. Ne mazotê din û ne çîkê din yanî. Daxwaza we çi daxwaza we? Daxwaza me got dema felah bikin. Dema felah bikin ev felah şev û roj şixulê di vê erdî de. Yanî heya ku hûn pêr bixesirin jî gerek ku dema felah bikin. Çima berî sê sala alimê dawet şikî nedikir. Alim baş bû, mazot hebû, çîk hebû, hemû tişt hebû. Îsal, du sal, sê sal ebedem tiştek nehiştine. Yani ne mazot mayê, ne zeyt mayê, ne çîk mayê. Traktor bihane, derman bihane, bizir, bizir ew kilîta tu bêjî tune yî. Yanî bizirê pembo tune yî. Yanî genim par min çand giş kurmalê xist. Taban yanî er taban e, er taban û bizir taban e. Yanî sema zêr dibê sema tune yî. Saeta te xweş be. Saet xweş be. Ala ser çavê. Qewet be şere. Ya ehla û sehla. Ser Em te nas bikin dest pêkê. Serbaz Îsmaîl Mihemed ji gundê Gurbawî. Ji xwe hem erdê te heyî hem ê te traktora te jî heyî li vê dêkê kar dikim. Îsal rewşa çandiniya zeviyan çawa yî? Çawa derbas dibe? Serî de em xêrhatina we dikin. Bi Xwedê îsal mecal marketê barana wilo zêde tune bû. Firset ji marketê me erdê xwe me rast kir me traktorê û ana me dest em dibizirînin. Destpêkê de em ana me genim û nîsk bizirandin. Ana wextê wê nayê. Û wext yanî mer mecal marketê û baş bû yanî. Sera wan çawa îsal sera genim û nîska wan çawa bû? Xwedê sera genim îsal gelkî baş bû. Sera kirîna genim ne li gor daxwaza me bû bes sera bizirê ku hevala dan me ser gelkî munasib bû baş bû alîkarî gelek mer kirin yanî 125 dolara gelkî munasib ji me re gelkî baş e. Saeta we xweş ser vê gavê. Astengiyê ku hûn dikişînin di vê derkê de. Ji xwe bi taybet ê te traktora te jî heye. Mazot yanî ji xwe em wekî ku em geriyan piraniya xwediyên traktoran li vê derkê astengiya mazotê dikişînin. Bi Xwedê pirsgirêka me giş mazot e. Yanî meşarî'ê seqî gaznê ji mazotê dikin tune ye. Wek terektor em nikarin alîkariyê bi felaha bi cotkarar bikin ser se'rê. Em mazota wek ku dibê sûka reş em dikirin, ahir em dikirin bi şeş hezarî ye, bi 6500 î ye û mazot ne paqij e. Û te'de li me jî tê û li hesin jî tê û atil çêdibin û giş kilfe û mesrûf e. Yanî mazotê beriya sê sala didan me, me terektorê xwe re xisandin, bi se'rkê minasib didan me, em jî bi se'rkê minasib dişoxilîn ji war. Me hem erdê xwe dajot hem erdê felaha me dajot, bi se'rik baş bû. Ê îsal nema merd wefe, em nema zan ji war bê çi. Yanî em dolim ane bi dolarkê dişoxilin nerazînin û bi mer jî nawefe û pirsgirêka me giş mazot e. Îja em dixwazin ma saziya zîraa ser vê bisekine dîsa terektora birexisînin. Terektorê ku îro li ser şoxilê xwe hazir in. Mazotkê bi serkê meselen wek a muwelda bide me êk em karibin alîkariyê em jî bi felahar bikin. Ma terektorê we ne mirexesin? Destpêka ku mûsim dest pê dike hûn terektorê xwe naxisînin? Terektorê me mirexesin ji beriya sê sala li cem hevala mirexesin û mazot beriya sê sala me distan par û pêrar û îsal ev bû sê sal nema didin me. Yanî ruxsetê me cahiz in li cem wan em secel in terektorê me. Bes tecdîd jê nihkirina ruxsetê lazim in û ev terektor hîna hazir e. Ê we destpêka mûsim we serî li wan neda aliyê. Bi Xwedê îsal sê sal em serî li wan didin û em zîra ardiştaxilin û em dirin cem wana dibê wilo yanî wek qerar wilo hatiye em wilo dimeşin. Ji xwe te got erdê min jî heye îsal çi qêse dolm erd cem tê? Bi Xwedê erdê min dor 1300 400 dolmî ye. Ê ciwamêrê wek te ne hinek hene qeweta wan nagên didin me bi nêvî em ji xwe war diçînin û hinek malê me jî heye ê wirsa bavê me ye destê me de ye ew jî. Îsal qeweta erdê çawa ye? Xwedê qeweta erdê baş e. Ji ber îsal sê sal baranê me kêm bûn. Ew mûsimê tibê wilo xêra erdê gişî bibe tune ye. Yanî îsal em înşaellah ku baran hebe wê mûsim baş be. Tu dibêje wê îsal erd bi hacetî simada zêde be? Welleh her sal bi hacet e. Ji ber semad biha ye hîna em semadê em ê me wek beşê edî yanî ê ser baranê em dişînin ê neyê seqînin. Ê ev bû çend sal em semadê naxin erdê. Erd bi haceta semadê ye. Ê semad jî biha ye. Tonayê bi 400 dolarî, bi 450 dolarî ye. Ton dikeve meselen sed dolmî di mer nawefe. Kilfak e. Baran kêm be za dişewite. Avê dixwaze. Daxwazên we wekî hem xwediyê terektorê hem jî erdê te li vê dekê heye? Daxwaza min wek xwediyê terektorê em dixwazin va terektora birexisînin, mazotê bidin me bi serkê munasib ku em karibin yanî musaadê bi cotkara gişar bikin. Û daxwaza me nî didwa ku saziya zîraa em bi erebî ce dibê mubîd dermanê ku tiştê xerîb nav zad dikuje. Ana em ji sûka reş dikirin derman ne mekfûl e. û se'ra wê biha ye û her sal ev ji me re lazim e. Yanî wek an em ê genim biçînin wê nîs nav derkeve, sirî nav derkeve divê em derman lê kin. Em dixwazin zîraa ser vê jî bisekine, îstîrat bike, bi se'rkê munasib bide felaha. Ji xwe te behsa derman jî kir, nexweşî jî di nav zad de dikevin pê re nav genim re. Temam, temam nexweşî henin, semadê wereqî lazim in, ji xêr semada em davên erdê semadê wereqî lazim in, derman lazim in, ê ku zadê xerîb dikuje di nav de. Giyaya xerîb dikuje, yanî em haceta vê giştî ne, em giştî hur dikirin. Belê, gelekî spas bo te. Sax bin, ser sirê min hat. Belê temaşevanên me ev gera bernameya Dorbîn di nava zeviyên deverê de bûn û gelek cotkar jî dîtin ku li vê deverê zeviyên xwe diçînin. Temaşevanên me li gorî lêkolînên ku me çêkirine li seranserî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê neh milyon û nîv donim goncaw e ji bo çandiniyê û niha ji aliyê cotkaran ve tê çandin. Li aliyekî din jî Zanîngeha Rojava lêkolînek di vî derbarî de çêkiribû ku di kantona Cizîrê tena xwe de Di nava 30 salên dawî de baran 10% heta 15yan kêm bûye. Ev jî pêwistiya cotkarên deverê bi mazotê dike ku êdî zeviyên xwe bi avê av bidin heta ku zeviyên an jî çandiniya vê derê geştir bibe. Heta xelekek din bimîn di nava xêr û xweşiyê de.